Dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê. Kendal. Kurê min derabe ne tu dereng mayî. Derabe kurê min derabe. Cebar. Birê min derabe. Derabe derengê derengê. Birê min derabe. Ev çi xatir aliyê lo? Hûn dereng dimîn derabe derabe. Kendal. Ma dêrsa te de biçim dibistanê jî qey kurê min. Derabin. Kendal. Xalo. Rabin hûn dereng dibînin. Kendal rabe tê dereng bimîn ji dibistanê. Ya winekî bi rehm be lê. Rehm çi ye? Çi ye? Ya ma tu nizanî xalo çend rojan di nezera te de bêxew maye. Lê erdê rakete çi ye tu dizanî? Ma li ser betona xewa mereve tê qey. Ji bo Xwedê here em ê rabin. Wax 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 wax. Yê bibîne wê bêje anha ji nezaretê derketine. Di serê çend roja bi xêra xalo heya nîvro radizê û naçî dibistanê. Derabe. Xalo. Derabe wî. Ya ya vekişe ser serê min û here çayek bide serê min. Emrê we li ser serê min, gotina we ferman e ji bo min. Ez ê anha herim çayê ji we re bidim serê ezbenî. Alo. Beşo tu yî? Çi? Yaw tu dînî çi ya aqilê te serê te ye? Yaw ez çi zanim belkî tu ji bo ku nav nivîna derxî ji bo min digerî. Ha? Te rêya dewlemendiyê dît? Çawa? Yaw beşo beşo aqilê te serê te ye yaw. Behr? Li ber golê. Ya mal Mîrad, tu çi dibêjî ya em ê em ê behrê ji ku peyda bikin? Ha, em her kamyonekî xoy bînin û golê bixine behrê erê? Uf, yaw beşo, yaw temam. Ha? Havînge? Yaw temam temam tamam tu li ku derî? Tu li qehweyî temam temam ez ê werim ba te hadi hadi uf ser çav. Çi bû xalo? Me rêya dewlemendiyê dît. Çawa yani? Ya derebe em destê çaxu bişon ez te re bêjim. Nivînên xwe top kin. Ya raketin çi qas xweş e. Berhevkirin jî ew qas zor e. Çi zû top kir. Nankor in ew nankor. Min porê xwe kir herî û çavê wan de qasî havîngeyek qîmetê te tune û te layiqê wî nabînin. Te disa xewn dîtiye kewê? Xewna çi ez rast dibêjim. Salan e ez xeyalê havîngehek dikim û Qazo her carê qulpek gotinê min vê dike. Ka ve zeytûna kesk nanîne ser sifreyê? Qediyayê kurê min. Heya çend rojan ji dêrikê wê ji me re zeytûn werin. Ya ma sifreyê bê zeytûna kesk dibe tu carê dayê dayê. Ê tu jî hinek bi nefsa xwe bikaribe lawê min. Ne sifreyekî bê xwarin jî heye. Ma we tuneyî nedîtiye. Ka reçe jî tune ye. Gorê min li ku ne? Li nava mas bigere belkî tu bibînî. Ya tu çi dibêjî doktora civakê? Eger wisa hêsan e, kerem ke derxe, bişo û zûha bike bîne ji birayê xwe re. Tamam ez ê bînim, lê divê kêmasiyek li derekê hebe tu wê kêmasiyê biqedînî û valahiyek jê hebe tu dagirî. Wey ma ez çi me? Tu kendal î, tu mirov î û tu xwedî aqil î. Ew xalo, ew çi dibêje? Fehm dikî? Erê, ji te re dibêje aqilê te heye. Lê ciyekî vala bibînî gere tu tijî bikî. Binêr. Aha ev vala ye. Tijî ke. Xalo ez wisa nabêjim. Temam divê gere meriv wê jî bike, lê gere meriv bi kêra xwe jî were. Hop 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 tu ji min re bijî bêkêr qey. Na xalo na. Valahiya hiş û mêjî. Mesela vê jî ser sifrê tişkî kêm vê, divê hûn jî bikarin bînin. Em vêjin pirtûka meriv, saeta meriv, gora meriv hindayî bû, gere meriv jî lê bigere û bibîne. Meriv yanê bi kêra karkî were. Ê. Ji ber ku karê her kesî heye Kendal. Ê ma karê we çi ye? Hûn va kara jî bikin hûn ê bê kar bibînin. Wê we jî kar derxînin. Temam Kendal temam dirêj neke ecela min heye. Tu baş fehm dikî lê li hesabê te nayê. Ez ê herim zanîngehê ji bo kampanyayê bixebtim wê dayê jî herê saziyê. Tu jî here dibistanê ji xwe wekî din kes tiştek ji te naxwaze. Rabe Kendal rabe. Vî keşkê nehiştem rehetiya xwe taştiya xwe bixwina. Rûken xanim tu zanîngehê biqedîne ez ê te bixime doktora şîrketa xwe. Ji xwe hindik ma ez dewlemend bim. Dere be kuro tê biçirî tê ew qese bixwî tê çi bikî were. Wey ser serê min ser çavê min. Hele tu kendal şirketê vekin ez çawa nabim doktora we. Ez ê nexweşînê we yê derewa hemû derman bikim. Qet mereq nekin. Wê demê kî te dike doktora xwe birêze cê. Xalo bise. Xalo bise xalo. Keçê kewê niza çima ez ev qas ji te hez dikim lê. Xaltike wele xwîna min jî li te keliyaye. Ha min gotina xwe nîvco hişt. Îja ev serê deh salan e wexta ku zivistan tê Qasim dibê sos vê havînê ji te re havîngehek bistînim. Lê wexta ku havîn tê dibê wele îsal karê min li hev nehat bila bimîne salekî din. Keçê havîngeh çi ye? Havîngeh malên ku ji bo havînê tên çêkirin û ciyê hênik çêdikin van malan. Keçê çima naçin zozan e, zozan xweştir in lê. Ma ji min re havîngehek bisîne wê çavê wî derkeve. Ez ewqas xizmeta wî dikim. Xwarin û vexwarina wî çêdikim. Îro bûye xwediyê tiştekî. Bi xêra min e. Keçê ji te dibêjim zozan, zozan, zozan xweştir in ha. Ma qey ez heq nakim havîngehek li ber behrê yan jî li ber golê? De negrî lê, de negrî tiştî nabe lê. Xaltike, tu dizanî ez her tim havîngehek xeyal dikim. Ez û Qasim li balkonê rûniştine û em qehwe vedixwin û dûr ve xizmetçiya min tê fala me dinêre. Dinya min tev diguhere, ez dibim keyvanû. Û li ber çavê te jî plajek dirêj, heta ku çavê te bibîne dirêj e. Û keştiyên Titanikê jî li ber deriyê mala me re derbas dibe. Lê Qasim hemû xeyalê min diçilmisîne. Xeyalê min wek kulîlkên zivistanê ye. Wexta ku bihar tê diçilmisin seba Qaso. Qaso, Qaso, tu wek Titanikê noxê avê bibî Qaso. Keçê negrî lê de negrî negrî ha bela sibe. Dilşa! Ka ji me re qehweyekî çêke. Va min daye ser dayê firaqa bişom tînim. Xalê Evdilkerîm nermal e ne wisa? Na çiye mizgeftê. Ê wê gavê tu fala min binêre. Keçê fala çima ka zalim falê binêre. Ez binêrim xaltiya kewê. Na na keça min tu her dibistana xwe dereng nebî. Hadi. Tamam xatirê we. Oxir be oxir be. Niha rêya dewlemendbûnê ev e. Îca tu jî dixwazî bigî derekî, deriyê min ji te re vekiriye. Lê cî? Ya min çend cî kirîne li Eskêfê. Ya ma ew der bin avê de namînin? Kuro ez sibe de qala çi dikim ji te re? Ciyê ku min kirîne bilind in, bin avê de namînin û wê li wêneyên behra Heskîfê binêre. Ya em ê karibin ji bin vî barî derkevin ji ber ku pereyekî mezin hewce ye ha. Ê rast e, min çend gundiya va axifîm û hin kes jî em li hev hatin. Wê erd bidine min, ez ê vîla bidim wan. Û wekî din jî ji xwe tu zanî ez kooperatifekî ava dikim. Yê ku li ber behra Heskêfê bixwazin bibin xwedî mal, xwedî havîngeh, xwedî vîla wê hinek pere bidin û yê din jî hêdî hêdî bi taksîda biqedîn. Av Xwedê xweş bû ha. Beşîr, He? ma sibeda çi dibêjim tu wisa xwe gêj dikî? Ê temam wê ji vê çi bigihê min? Garantiye lo kara te. Ya komisyona min çiqas e komisyona min. Ya Beşîr, He. hin kirîgerê din jî me re lazim e. Zanî ji bo ku em dest pê bikin. Erê. Ji bo wî gere tu bikevî nava tevgerekî. Lê ez rica dikim min bi Cabbar re muhatab nekî. Ama bira ew jî hebe. Der û dora wî zêde ye zanî. Ya ê temam ji xwe min gazî wî kiriye çend deqe dê were vê derê. Lê wê ji vî karî çiqas bigihêje min? Dîlber kala binêre ew kî ye, çi dixwaze? Xebat be xalê Şêxmûs. Ka pê Evdilkerîm bila were ez wîr nekî li Amedê bigerînim pê texsiya xwe. Sax bî Bedo, bavê min çû mizgeftê. Cihekî ku tu herî hebe ez dî te bim xalê Şêxmûs. Ya ma Bedo ez ji xeynî vê dikanê dikarim ku de herim. Bedo, çi zirzira qorneyê tê ha? Ma tu bûkê siwar dikî? Wê stran jî car din lê nexe. Texsiya min ez û bûk. Ax Dîlber ax. Ma ew roja tu bibî bûk ji min re. Ez ê wêneyê xwe û Dîlber wek afîşek mezin bi cama paşiya texsiyê ve bizeliqînim. Welleh ez ê qorneyê biçirrînim. Yaw de heyf e lo, behsa quruş muruşa dikî bi min re lo. Tu bi xwe bawer î lo. Were bi vir şirîkê min. Te te got şirîk? Erê, her tişt nîvî nîvî. Kar jî mesref jî. Ji xwe zêde mesrefê me naçe. Mesref wê ji qaporeyê kirîger here. Ya herî girîng organîzekirinekî baş e. Ew jî karê te ye. Te ceba jî girt ba xwe her tişt tamam e. Ya bi Xwedê baş e lê. Ya dev ji lê mê berde birê min. Piştî ku me ev sîte û vîla xilas kir, indî kes naçe Bodromê, Marmarîsê, Parîsê. Em hemû tişta bînin welatê wan, balingê wan. Ya bi Xwedê te serê min tevlî hev kir. Ka çend deqeya misaade bike ez van bardaka xwe lev bidime hevdu û ez têm. Merheba ji we re. Merheba. Qewet be kekê Şêxmûs. Em afîşên Hesenkêfê belav dikin. Ê baş e baş e ji we re jî qewet be. Lê ez nizanim çima ev kampanya li ser pişta min dimeşe. Li ser pişta te? Erê. Malmîrat, em belav dikin, tu li dikanê xwe rûniştî û dibêjî ser pişta min dimeşe. Ê law jina min li sazî û dezgeha digere. Keça min li dibistanê digere. Û bavê min jî li camî û cemaata digere ji bo kampanyayê. Dikana min jî afîşa hildigire. Îca ev kampanya li ser pişta kê ye? Ka tu bêje. Lê tu? Tu çi dikî ji bo Heskifê? Ê bavê min ez jî dua dikim ji bo ku ev mesele hal bibe. Ha binêr, dikana min bûye rojeva welat. Ev afîşa nedin min. Heta ku cardin serê min neketiye teşxelê ez herim. Ji xwe dîlber ji van tiştan aciz e. Tam bedo, ez jî para te ne, tê li dûraxê daleqînê. De bi xatirê we. Oxir be, oxir be. Oo, aferin ji te re Bedo. Ha wisa, ji bo axa xwe bixebite tê bikoşe. Ah, ah, xwezî hemû ciwanê Kurd li te binêrin û te mînak bigirin. Li her derê daliqîn nafîşa. Bila tu dîwar bê afîş nemîne. Heta ku ji destê we tê. Xala Evkerîm, ez hatim te bibim hinekî li Amedê bigerînim pêtextiya xwe. Tu dixwazî em çin baxçeyên Hevselê, ber çemê Dicleyê, ser bircan. Na Bedo, Tê bi taksiyê derkevî ser bircan? Na na, em ê herin li ber birca bisekinin û derkevin ser birca. Ha, em ê ji vir jî herin navenda çanda hunera Cigerxwîn. Îsal şaredariya Qaya Pinarê ev der çêkir, cihekî pir xweş e. De baş e. Ji xwe karê min jê bû. Divê ez herim çend cihan. De ka mere. Baş e kerem ke. Xalê Şêxmûs, bila ev afîşe li vir bin heya ku ez têm, baş e? Na ez benî na, ji xwe afîş li vir hene. Tu vana bibe li dûraxa taksiyê bide, ha. Mala min li ber pişta balî Derdê min çiqas tu dizanî Nenî ney nenî ney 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 ney. Ya rast e Cebar jî divê ku tevlî vê organîzeyê bibe. Lê esas ew qaso heye qaso, kaniya pera ye. Karmend ji xwe li derdora wî pir in. Mala me li ber pişta banî Derdê min çiqas tu dizanî Nenî ney. Dibe ku bi vîlayekî jî tevlî vê projeyê bibe. Hı? Ma çima nebe lo? Erê. Nenî ney nenî ney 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 ney. Yaw dibe ku belkî bê şirîkê tevahiyê projeyê jî. Ne wisa? Hay, rê rê. Mala me li ber pişta banî û manî Kêleka bendavê ye xalî Nêrînî ney nenî ney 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 ney. Ê, ê mala ma û mala ma ne li ber kêleka banî û manî, li kêleka bendavê ye xalî Nenînî ney nenînî ney nenî ney nenî ney ney ney. Yaw dibe ku ez axaftinên xwe bi pîvan ez li ber Cebo bêjim. Ji ber ku deqene Cebar zêde xwe tevlî vê projê nebîne. Way Cebar tu yî? Na ez Ebdulkerîm im. Ma tu min nas nakî? Yaw Cebar, min çawa distira? Wala tu ala tewş û distirî. Yaw ka were rûne ka were were. Ka were ez dikim nakim îro ez cihê xwe de nikarim bisekinim ha. Ya mêro te sibe sibe gazî me kir me ji xewa me yê şirîn şiyar kir. Ka ji me re bije bila mêjiyê me jî ronî be yaw. Yaw Cebar ka çavên min binêre. Ev kar ne weke karê lotikxanê ye. Ev projek projek pir mezin e. Çi proje? Tu dizanî ku li her derî bendav tê çêkirin. Yaw Cebo baraj yanî baraj. Yaw çi ji me re baraj maraj tê çêkirin? Em ê çawa dewlemend ew ji me re bêje. Em bêjin baraj hat çêkirin. Hat çêkirin. Nabe gol. Dibe. Nabe wek behrê. Erê. Li ber behrê çi dibe? He? însan dibe, heywan dibe, her tişt dibe ma ez çi zanim ji. Ya bi Xwedê hîn te aqil negirtiye. Ez ji ber wê dibêjim li çavê min binêre Cebo li çavê min. Dema ku bû wek behrê çi dibe? Çi dibe? Ha dizanî vîlla dibin, restoran dibin, plaj dibin lê. Way! Vîlla kuro vîlla em ê erdê erzan bistînin û em ê vîlla bidin çêkirin. Hey maşallah! Keçê kewê bi xewnek dî. Xwedê bi xêr bike. Qasim çi dike baş e? Dev ji wî berde le xewna xwe bêje. Bi xewnek dî. Ê temam Xwedê bi xêr bike ka bêje. Xêra Xwedê li te be, xêra Xwedê li diya te û bavê te be, xêra Xwedê li miriyê te be. Çolek mezin bû. Her der qûm bû. Di orta wî de jî hopek ava piçûk hebû. Xaltîkê, tu dizanî her tişt berava ji xewnan e. Ew gol ne gol e, ew çol e û ew hop yanî ew çol jî ne çol e, ew gol e. Ê! Keçê nav wê çolê de zinarek mezin hebû li ciyê xwe. Wişş! Ew jî keleke kelek keleka Qaso ye. Derdora çolê de stargeh danî kiribûn ji bo siyê û pêşiya wî stargehê de jî darekî hişk hebû û gêrik bû çibû di bin stargehê de diçûn û dihatin. Bi Xwedê ew stargeh jî vîlla ye, wîlla ye kewê ye. Û ew dara hişk jî dara zindî ye, yanî dara merxê ye. Û hêlekan me girê daye qaso min radihejîne. Keçê ew gêrik bû, kêzik bû, di bin stargehê de diçûn û dihatin. Û stargehê erê diçûn dihatin hew. Xaltîkê, min goya her tişt berava ji xewnan derdikeve. Ew kêzik, gêrik û gimgimokên ji ser xumê tên diçin jî em in. Yek ji wan ez im. Min destê xwe daye ser zikê xwe. Ez birçî bûme û em diçin vîllaya xwe. Qasoyê min jî ji min re xwarin amade kiriye. Ez xwarin dixwim û ew gol jî min goya ne gol e, çol e. Yanî qum e. Ew heywanên li ser tên diçin jî em in. Em dikevin avê, xwe didin ber tavê li ser wan şezlongan. Dayê te dîsa xem dîtiye. Dilşa, ez bi qurbana binê nigê te bim. Qaso re bêje bira ji me re vîllayek bistîne. Kewê, çima hûn dixwazin ji mala xwe derkevin qey? Na keçê, ez dev ji vê malê berdidim qey. Me her tiştê xwe li gorî vê malê çêkiriye. Lê hema vîllayek me jî bibe wê xirab bibe. Hay lolo! Kewê ma haya te ji der dora te ji dinyayê tune keçê. Xelk nikare zikê xwe têr bike, nikare kirêya xaniyê xwe bide, tu jî hêle dûv havîngehan ya. Dilşa, ka ez çawa bikim xelk nikare kirê bide? An jî dikarim çi bikim? Lê vîllayek me jî hebe û hûn jî carna werin tatîlê. Em bi hev re bikevin avê, xwe bidin ber tavê û em herin xwaringehê, bi awayekî romantîk bixwin xwarina xwe, ma xirab bibe? De bes e kewê, de bes e. Ez dereng dimînim dibe ez derkevim. Dilşa, tu dizanî ez sed car jî bêjim nabe. Lê hûn carek jî bêjin dibe. Gotina min naxe serê xwe. Ez qurbana te bim ji bo xatirê min carek bêje. Sekide. Tu dizanî ku ez bi her kesî bawer nakim. Para herî mezin ya Emlakçî Nezîr e. Ji ber ku heqê wî ye camêr sermaye xistiye vê projeyê û baweriya xwe jî bi min aniye Cebar. Ne hewce ye ku em wî mehcûb bikin. Guneh e. Û qala vê projeyê li ba ti kesî jî neke. Yê ku tu zan vê sermaye di destê wan de nîne baweriya te bi wan nayê, ne hewce ye ji xwe ku tu qala projeyê jî bikî. Lê yê ku baweriya te bi wan tê û tu wan nas dikî û tu zanibî sermaye di destê wan de heye, tu karibî wî tevlî vî karê bikî. Hewqas Cebar. Beşîr, tu dizanî? Ev proje qet naşipe projeya Lotikxane ha. Ez niha nav avê de me. Gulp. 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 Ez li mitbaxa vîllaya xwe salatayê çêdikim. Yaw Cebar, wala bi Xwedê fantaziyê te yên mezin û piçûk jî hene ha. La îşa zalate ha. Goro ji dev zalatê berde. Vîlla, vîlla. Yaw ji bo te vîlla? Ya wala vîlla nabe lê pêşerojê dibe çima nebe? Yaw Beşîr, Beşîr, Beşîr. Dev ji fantezî manteziyan berde. Ez dibêjim ya Rebbî, ya Rebbî şukir ji te re te hevalekî wiha nesîbê min kiriye yaw. Zanê ez çi dibêjim? Em ê hinek vîlayên xwe bifiroşin û hineka jî bidin bi kirê. Yaw em ê restorantekî vekin. Ew ew xwarinên ji behrê pêk tên heye lê. Salyangoz, istavrît, qeredîs. Erê erê em ê hemiya di wir de bifiroşin. Em ê vexwarinên cûr be cûr bifiroşin. Ji xwe projeyekî mezin e. Divê meriv li gor projeyê hereket bike yaw. Yaw dibe dibe çima nebe. Lê divê em vê projeyê bi Şêxmûz re jî parve bikin. Ji ber ku derdora wî gelek em bêjin toptancî, dikandar, emlakçî û werhasil gelek karmend hene. Rast dibêjî. Ji xwe Şehmûz jî êdî nikare li hemberî vê projeyê derkeve. Te dît belkî alîkarê me jî bibin ha. Ha dibe dibe. Nasên min ên Îstenbolê jî hene ez ê gazî wan hemiya jî kim. Ha lê belê divê em weke ku te li cem emlakçî Nezîr te bi dest kar kir em ê wer ji wan re bêjin. Wellahî rast e. Ez ji hemî kesî re bêjim ez xebatkarê Nezîr im yo ji xwe baweriya wan jî ji min re zêde be. Her bijî Cebo, her bijî Cebar Beg. Êdî kesê ji min re nikare bibêje here vê karê bike, here bişixule. Ha divê ez Nezîr re jî qala wê bikim deqele ew jî li gor wê tev bigere. Weş hemamê derketiye, wey li min wey li min hey weş hemamê derketiye. Tu bi xêr hatî qîza min. Nava xêrê de bî dayê. Ew dengê kî ye tê? Pîrê gewê ne. Gewê disa dibê çi? Dibêje bila Qasim ji min re havîngeyekî bikire lê hûn jê re bêjin. Dev ji gewê berde fantaziyê xilas nabin. Tu amadekariyê derketinê dikî? Erê keça min divê ez derkevim dereng mam. Tu herî ku? Ez dibêjim ez berê biçim dêla ji dibistanê bigirim. Du ra jî biçim mala dayikên aşîtî. Çend dayika bi xwe re bigirim bibim saziya çandê ji bo çalakiya Heskêfê. Oo pir baş e pir baş. Gewê jî nayê. Ma mimkun e qetê. Kale bêje. Gewê, tu dixwazî tu ji wir em bi hev re herin. Ku derê? Em ê berê biçin mala dayikên aştî û dura biçin saziya çandê. Dilşa, ez jî pir dixwazim werim lê ji bo sarince tamîrcî were gerek ez li mal de bibînim. Ê temam wê demê ez derdikevim Delal li benda min e îro kursa wê heye dereng nekem de bi xatirê te. De oxir be oxir be. Temam dayê temam tu here. Em xwendevan jî mê bi otobêzan werin Heskîfê. Ez ji wê xebatê dimeşînim bi xwendevanan re. Min ji wan re gotiye wê dayik jî werin. Ruken, Ez dibêjim dema em çûn wê derê hûn jî werin baştir e. Belkî hevalên te fotoğrafê me bikişîne lê. Temam dayê temam tu qet meraqa neke. Em ê kameraman jî bînin em ê wêneyê we jî bikişînin. Ê temam di wê demê te bi xatirê te ez derdikevim. Vay be, wê her keş te re bêje Cebar Beg û em karin bi Cebar Beg re hevdîtinekî pêk bînin. An jî gelo em karin bi Cebar Beg re biaxivin? Esas wê îtibara we zêde be, îtibara we. Ya dev jê berde lo. Anha heke ku karê min tune bûya, ez ê bi van projeyên xweş biçûma malê û ez ê razama. Min ê bi van projeyên xweş xeyalên xwe xweştir û geştir bikira. Yew beşî tu mirovekî çawa yî? Yew em pey rastiyê diçin, tu diçî pey xeyala dikevî. Yew ka ji me re çayekî giran û bêşekir bîne em vexwin. Hadi. Kerem ke. Erê. Erê dema min tune ye. Ez musait nînim. Cehenema ew karê te pê dihere kero. We got çi? Min got kerem ke Cebara re çayeke giran û bê şekir. Wey hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Vay min ser çava hatin xala Kerîm. Kerem kin kerem kin kerem kin. Vay. Hûn bi xêr hatin, çawan in, baş in? Di nava xêrê de bî Cebar axa, di nava xêrê de bî. Ev nexweş e an serxweş e? Na na keyfxweş e. Gelî cemaet, Me got merheba. Hiş bi kuro hiş bi. Ev xalê Evdilkerîm e û ev jî Bedo ye. Wey xalo ser çavê min hatî. Çi dikî selametî? Qisirê nehêle min te nedîtibû. Ez dinêrim piştî şixul kêfa te zêdetir hatiye cî ha? Na ji xwe hê du saet heye. Ha kêfa min cî ye gelek cî ye. Karê te di çenda dest pê dike ku heta tu vê saetê li vir î. Navbera te û patron çawa ye? Na na baş e baş e hê du saetê min heye ez herim kar. Ji xwe fabrîqe ye toz e dûman e xwe re dixebitin. Karê me giran e lê em dîsa jî dixebitin. Çawa fabrîqe? Xalê Ebdulkerîm ew qala fabrîka patronê xwe Nezîr dike. Patronê nû Nezîr pir hejê dike. Carna jî wî bi ereba xwe dibe fabrîqê. Erê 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 Xalê Ebdulkerîm ji xwe patronê me heye lê fabrîqeyê wî yê tuxlayê heye yê mermerê heye. Ji xwe cî miya nasekine hema tu dinêrî balaferê siyar dibe diçe Enqerê, balaferê siyar dibe diçe Çewlikê, balaferê siyar dibe diçe Stenbolê. Wê rojê ji min re jî got. Got, Birangê Cebar, got were em bi hev re balafirê siyar bin herine Meletiyê. Lê min got, yaw min got hevalê Nezîr, min got yaw ez ji balafirê hez nakim. Ez ditirsim jê. Min got ji xwe ez siyar bim jî ez dikarim peya bim. Xalê Şêxmûs, nan heye? Kurê min vaye tu dibînî em dikanê top dikin. Ma heta vê êvarê nan dimîne qet? Qet tune. Heye lê têrî we nake. Bravo Apo. Apo qurban, 17 nan hene, têrê we dike? Tu çend nanan dixwazî? Du nana. Dilber abla, ka du nana bida min. Ma bavê min negot tune ye. Na. Haştir. Keriyek nan maye bes e. Erê erê bes e. Ka bise bise. Kuro tu çima ji firinê nanê taze nastînî he? Û him jî firin li ber derê we ye. Ya Dîlber abla ew min re got nanê dikana we ê firinê xweştir e. Kê got? Em jî ji wê firinê digirin ji xwe. Dîlber abla tu çax diçî? Ku? Malê. Çima? Wisa ya çixara bedo avê dikişîne heye lê min navê wî bîr kir. Dîlber, dihadê ma tu dikane difiroşî, dihadê em derkevin. Here û wan cixareyan jî teze teze ji firinê bistîne. Wey! Qey firinê çixare derdixin? Berê tekelê derdixist. Ji ber ku karkerên tekelê an hat grevê de ne, êdî firin derdixîne. Dilber abla hesteyên zîpo te ye? Çi? Çaqmaq, çaqmaq, çaqmaq. Ez zanim çaqmaq. Hene lê ne li gorî te ne. Salê te biçûk e ji bo cixareyê û hem jî ew zêde gazê dişewitîne. Deynê me çiqas e? Tamam here here. Dilber de hadê em herin. Ê ji xwe ez jî dibêjim em herin de hadê bavo. Ev saetekê ez li benda te me û tu nayê. Ez diçim tu dûra were. Bedo tu çima li vir disekinî? De tu jê re karê xwe. Xwedê ji te razî be, Xwedê emrê te dirêj bike. Te ew qasa bi erebê ez gerandim. Temam xala Evdilkerîm ez çayek din vexwim ez ê herim. Beşîr, ma kesî afîş neanî li çayxana te? Afîşê çi xala Evdilkerîm? Afîşa Heskêfê. Na xala Evdilkerîm, ma ku bênin ez nahêlim, ji xwe kes karê xwe nake. Li cem me hene, ez herim çend heba hildim were. Here. A na tê. Kawaşê kawaşa, dest bi kar jî kiriye hîn em jê xelas nebûn. Ez ê van afîşa bizeliqînim an tu ê bizeliqînî kekê Beşîr? Kekê Beşîr wê wan bi qula çavên te de bizelqîne. Bedo, a yekî jî li vî aliyê xe. Baş e xalê Evdilkerîm. Neyse ez van hemûyan jî datînim vir bila kekê Beşîr bizeliqîne pê ve. Kekê Beşîr paşê wê yekî jî bi orta devê te de bizelqînî tu wê nepeyvê jî. Yaw Xana Evdilkerîm ev baraj çi bû gelo yê kengê biqede? Xweş te re kerekî din hiya. Ha ho! Ma bi vî awayî wê çêbikin wê biqedînin. Min digot ha perê wan tune perê wan. Kardeşim ew fîrmayek di fîrmaya me nabe. Divê herî hindik pênc heb, şeş heb fîrma bi hev re hereket bikin ku bila demek zû biqede ya. Şoş cebo şoş. Ez ji wî dibêjim pereyê wan tune nikarin biqedînin. Ma ez ê bêlim. Ma em ê bêlin. Na welleh em nahêlin. Eger yê wekî me hebe û hebin ew ê nê çêkirin. Rast e, em nahêlin. Hûn dizanin? Hûn ferq dikin li vir çend milet jiyane, çiqas medeniyet jiyane. Yanî bermahiyên çiqas milet hene li wir. Bîranînên çiqas miletî, zimanên çiqas miletî. Welleh rast e, li ser zimên be, li ser bendevan be, li ser çi dibe bila bibe ez ê bixebitim. Ya werî be tu karê te hîn here karê xwe bişuxulî ya te ji kar bavêjin ha. Jixwe her gel Li wir û li her derê li ser axa xwe bi zimanê xwe heyîbûye. Bi çanda xwe, bi dîroka xwe heyîbûye însan. Heqê tu kesî tune însanan li ser axa wan dûr bixe. Erdê wan, dîroka wan, mezelên wan di nav avê de bixeniqînin. Di tolî de jî ev tişt tune ye, guneh e. Welleh rast e. Welleh rast e. Rast e. Mixabin û hezar carî mixabin ku ev çerxa zordestî û hêzên dagirker tiştekî wisa dike. Ez dibêjim pêşiya avê girtin guneh e. Divê av her daîm biherike. Wisa jiyanê dide derdora xwe. Av, ax, tav. Ev her sê çavkaniya jiyanê ne û jiyan jî bi wan tê afirandin. Binêrin. Av, ax û tav. Tebîetê, dîrokê, çand û zimên dinexşînin. Ev nexşandina zimên jî ji fekê nerî xweş e ku ji axê hatiye afirandin. Ji bo wî jî tekiliya wî bi zimên re, tekiliya wî bi axê re ye. Ziman kakilê avabûna mirov e. Ziman pîrê mirov e, ceddê mirov e, zuriyeta mirov e. Yanî rastiya mirov e. Dergûşa zimên jî li gora zimên jî ax e. Wellehî rast e û te çiqa xweş xeber da. Mirov dibe qey ji orta Quranê diaxive. Erê caba ma ne wextê karê te ye, reve ser karê xwe. Wellehî saetekî min heye lê Divê ez zûtirekî herim. Meriv çiqas zû here karê xwe awqas rind e. Bedo, ma têr û nîr o, here nekî bişuxul. Baş e ez herim xwe lez. De bi xatirê we. Baş e. Herin û herin. Vay bavo, vîla û vîla havîngeh û havîngeh. Vîla û vîla havîngeh û havîngeh. Xêr e Qasîm. Ya nizanim birayê Şêxmûs xêr e an ne xêr e. Yano ne ji ber bihayê wê ye. Yano Ez nizanim, aliyê wê ya xirab jî heye, aliyê wê ya baş jî heye. Mesela difikirim car caran, dibe ku hevalên min ên wekî wê yên birûmet jî dikarin werin, bikevin avê, xwe bidin tavê. Tu dizanî, ferqa me û we tune ye. Em wek bira ne. Hala rûne, rûne, rûne bêhna xwe bide. Ya birayê Qasim. Yan tavê li serê te xistiye tu neketî avê. Yan te vexwariye an jî tu dîn bûyî. Wele ez dibêm te şaş fehm kiriye. Yano wexta ku hûn ketin avê û ser qûmê dibe ku em cuda cuda jî bifikirin. Cuda cuda jî bikevin wê derê. He? Ma şezlong tune ye. Ma yekî ku bi milyaran vîla kirî qey çend şezlongan jî dikire lo. Heta çend sîwanên mezin jî. Ji bo ku tav li serê we nexîne. Wisa xuya tu dereng mayî. Wele kewê digot destê xwe zû bigir. Fayê xuya tavê li serê te xistiye jî yaw. Yaw ez bêxew im bêxew. Heta melayê sibê azan da jî min hesab dikir. Gelo bikirim yan na. Bikirim çi dibe nekirim kewê çi dike yan jî çi tîne serê min. Ya Qasîm birayê min bi rastî jî dilê min bi te dişewitiya. Te guneh e. Lê ew tiştê ku tu dixwazî, ev tiştê buha çi ye û çi ne? Heke li dikana min hebe, ez ê bidim te bigir bibe, paşê em ê hesabê hev bimînin. Ma em cîranê hev nînin. Min fehm kir. Min fam nekir. Kewê, kewê, kewê ji min havîngeheke dixwaze. Misteqîl vîlayano. Niha dilê te araqê jî dixwaze. Lê li dikana min tune ku ez bidim te. Mesele nîne keko, mesele nîne. Ya birayê Qesîm, ew vîlla û mîlla, havîngeh û mavîngeh kê xistiye hişê kewê? Ew kewê ye keko, ew kewê ye. Nizanim, lê tenê tiştiyên ku dizanim ew zêdetir li mala we ye. Yanî tu dibêjî ku ên mala me ji wê re gotine? Na canim, min got mala ku zêde diçe û tê mala we ye yano. Lê tu rastiyê ji min bipirsî ma qey maleke din hebe xirab e? Wê baştir bibe. Lê ka Dilşayê wê çaxê ji te re bêje tu yê jî bêjî na. Çi? Yaw Kewê ji Dilşayê rica kiriye ku bila ew ji min re bêje ez xaniyek bikirim ji Kewê re. Nalo? He? Ji Dilşayê? He. Ê wê çi gotiye? Ê wê jî gotiye temam ez ê bêjim. Wellahî rast gotiye. Ez jî dibêjim bila ne yekî şeş heba bistîne. Li her malekê du mehan bimîne em ji pitpita wê xilas bibin. Ma xirab e? Te got çi keko? Min got wellahî bila pênc şeş heba jî bistîne lo. Çima nebe? Na na. Ne hewce ye lo. Ma ji xwe xaniyek wa heye. Çima dîsa dikevin mesrefê ew qas pere xerc dikin? Min got alîkariya min bikî lê min jî ji te tiştek fêm nekir. Tamam cîran tamam. Min niha fam kir. Tu çi dixwazî? Lê tu dizanî rewşa me li ortê ye. Deynê me hene. Tu dizanî mehê çiqas mesref dibe. Tu ji me baştir dizanî. Deka em ji vir derkevin belkî wê ji hev bêhtir fam bikin em. Ha şekirê Şamê heye? Na wele. Lê ê Mêrdînê? Ew jî xilas bû. Neyse ez herim erebe bikişînim vir tu jî derê dikanê bigire temam? Lo welle ne ez tenê, em ê bi malbatî bêne wê havîngeha te. Uf uf ma Dilşa xanim qet qebûl dike. Ha ho lê Rûken lê bavê min. Em herin kalo jî bînin gelo. Ha ho ha ho. Kalê Evdilkerîm. Kaloyê siyasî. Ma qet te bîstiye? Ma qet ew tê havîngehê? Havîngeha çilo? Yaw yanî em herin ya Fîsqayayê yan jî kêleka Dîcleyê. Ha ha em herin kêleka Dîcleyê wê baştir e li wir xwarin heye. Li Fîsqayê tenê tiştên vexwarinê heye. Ji bo xwarinê dibêjî. Lê ez te re bêjim li Fîsqayê jî zêdetir stranên kurdî lê didin ha. Ha qey tu tim diçî li wir? Na lo rûkena wan digot. Yaw birayê Qesim ez te re dibêjim Em neçin nehewce em herin mal ji xwe xwarin amade ye. Yaw dev jê berde lo em herin kêleka çem û xwarinekî baş em ê bi hev re bixwin. Haydê. E tamam. Gewê we çima xwarin nexwin welle xwarin zêde bû. Dilşa min li mal xwar tu zanî ez fedî nakim ev der jî wek mala min e. Lê Qasim nexwar got min derve xwariye. Keçê Şêxmûs jî nexwar hinek dereng jî hat. Belkî wê Qasim bi hev re xwaribin. Qesîm, xwişka te û zavayê te çawan in, çi dikin, ev zû de ez nabînim ha. Bavo karê wan zêde ye. Hela ê zavayê me gelek zêde ye. Carna derdikeve derveyî bajêr çend rojan nayê malê. Ê ji xwe xwişka min jî dişixule. Ma qet nebe rojek, du roj, dawiya hefteyekî de, ma qe nebe îda Remezanê yan ya yê Qurbanê, gelek îd hene heyran. Qesîm ew goştê çi bû ê berxa bû? Çiqas nerm û çiqas jî xweş çêkiribûn bi rastî jî ya. Noşî canê te be, noşî canê kekê min be. Ê Xwedê ji te razî be. Wele eger bizanibû ku tu hatî wê telefon bikirana ha. Tu bawer bike zavayê me jî bi qasî xwişka min ji we û ji me hez dike. Yanê tim li halê we dipirse. Qesîm kurê min, Xwedê can saxiyê bide. Lê ma tu kewê erin, madem ew nikar in? Ê ez jî difikirim, lê ka tu dizanî, karê min jî kêm nabin ku. Ê welleh rast e, em te jî zêde nabînin. Xuya ye karên te jî zêde ne. Ez çaya we dagirim. Dagre kewê dagre, hinek jî germ bike xêra xwe. Çima çay sar e? Bi rastî germ e germ. Ê kerê çolê, madem germ e tu çima dibêjî germ bike? Dixwaze min bişuxlîne. Ha ji bo wê jî ez difikirim hewce bi havîngehekê heye. Mirov hinekî bêhna xwe bigire di vê germa Amedê. Ez çaya hênik bînim. Belê belê Amed germ e. Her kesek nikare li ber germa Amedê bisekine lo. Xwedê ji te razî be keko. Xwedê zarokê te bêle. Xwedê te bike hênik. Qasim Xwedê dengê te jî bibîse. Ji bo wê jî pêdiviya min bi bêhnvedaneke heye tu dizanî. Qe nebe ew du mehên havînê germ em herin bi xwe re bêhn venin hinekî tatîl bikin ne wisa ye çêtir nabe? Dilşa, şêranî tune ye, qedayîfê meşhûr. Ha, ha, hûn dixwazin ez herim bînim? Yê bi fistiq heye, yê bi pênîr heye. Ê, qedayîfekî meşhûr e ha. Hûn dixwazin ez du kîlo bes e? Ê gerek em rabin. Qasîm ka bisekine, diçin ku derê? Ka bisekine kalo bestêxi gûzanî em bi hev re bixwin lo. Ecele mekin. Ha patronê Cebar pir kesekî jîr û zana ye. Bawer bike pêşerojê baş dibîne. Wellahî wisa ne. Wellahî wê rojê ji min re çi got hûn zanin? Ji me got got Cebar wellahî tu bawer bike Amed wê di demekî nêz de bibe paytexta Rojhilata Navîn. Ma derew e navenda çalakiyan e. Ewqas festîval dibin, ewqas xebatên hunerî dibin, ewqas çalakiyên civînên navnetewî tê çêkirin. Bavê min, ev bajar di berê de paytext e. Bajarekî wisa qedîm û dîrokî ma wê bê çêkirina çend hebî leyan wê bibe navend. Ha ho! Heke kes dengê xwe dernexe wê vîlayan jî çêbikin û bendava jî çêbikin. Xema kê ye ma? Wisa dixuye ku kes şirînayî naxwaze. Ewên ku dixwaze heskeyfê çêbikin wê li her derê çêkin. Ê de bi destûra we em ê jî rabin dereng bû. De bi xatirê we. Serçava. Na na Apo tu zehmet nebîne. Tamam ez têm. Xatirê we. Hadi kewê. Xatirê we, xatirê we. Kewê sibê werî ha. Kalo li zanîngeha me jî tevlîbûnek mezin heye. Hemû amadekariyê me berdewam dikin. Aferin qîza min. Ez ê delalê jî bişînim. Kes wek me nake baw. Keçê tu delalê ku ve dişêyî bi tena serê xwe. Walla dayê tu rast dibêjî. Yanê tu neçî nabe. Ew çalakî çênabe ne? Tiş be, bereday. Binêr pîrê, îcar jî delalê te vê dikin. Tu çima naçî? Tu dibêjî jin nikarin derkevin dervayî bajêr. Walla dayê rast dibêje. Meriv nizane çi pêşiya mirov e. Ma hûn nabînin, ji bo li hember derketinê û nerazîbûnê çi ferqa jin û mêran heye? Ji bo ku pirsgirêkek civakî, jin bi hestên xwe, bi ramanên xwe li hember derketinek mezin nîşan didin. Çi ferqa jin û mêran heye yanê? Ya wexta dibêjin çi ferqa jin û mêran heye ez dîn dimim ha. Rûken rast dibêje. Yê herî girîng serî, dil û kezeb e. Dema wek hev nefikirin. Dil wek hev navêje, kezeb wek hev neêşê. Çi ferqa me û wan heye yanê? Ew dibêjin em bi qewet in lê. Qeweta ku bi kêrê tiştekî neye em çi bikin wî qewetê wê hêzê. Hêza bê wate. Jin bingeha hunerê ye, jin hêza afirandinê diparêze. Ka herin herin em ê we bibînin. Şêxmûs, Wê dayikên aştî li pêş vê çalakiyê cih bigirin, wê jin pêşengiya vî karê bikin. Ya temam hûn terin, çima wê keçikê bi xwe re digirin dibin? Ez teslîmê Şêxmûs dikim. Ne tu Şêxmûs beg netirse netirse. Şêxmûsê saziya çandê ew ê bi xwe re bibe û teslîmê Rûkenê bike. Te her her. Şêxmûs ji Xwedê bitirse. Lazim e yekî wekî talîkariyê bide wan, piştgiriyê bide wan. Lê mal xirab li hemberî kirinên wan derdikevî. Ma bava ez. Belê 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 hûn dikarin tev li xanima xwe jî werin. Ev ji bo me şeref e ez benî. Alo? Alo? Ez bi kê re diaxivim gelo? Ya. Rast e biborîn ez benî. Ez Nezîr. Nezîr im ez. Navê min Nezîr Hakîm ez. Belê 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 rast e em şirîkê hev in. Belê belê ez Cebbar Qerexe ye belê. Ez benî niha wexta ku hûn vîla çêkin wê vîla dîmenên çem bibînin. Lê piştî bendavê wê behrê jî bibînin. Yanî bi her du awayê jî wê xweş bibe. Belê, rast e, rast e, em ê bi xwe werin li nava başêr bigerînin. Em ê herine cihekî dîrokî jî, em ê herine ber çema Dîcleyê. Ez benî, walla hûn dizanin, lê dîsa jî ez dibêjim cotek kore, kiras û derpiyek jî bi xwe re bînin bes e. Alo? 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 Biborin dengê we kêm tê. Biborin gelo ez kak Selamet re diaxivim? Alo? Saet li heft û nîvan em ê we ji balefirgehê bigirin. Belê, belê, belê saet tam di 12 û nîva de em ê werin ji we re firavîna we bidin. Belê, li ku Ferqînê, Ferqîn. Belê, belê, Ferqîn, Ferqîn. Feya Fatmayê, Feya Fatmayê. Belê, Aya Azad. Belê, belê, Reya Remzî. Dayê ma tu çima kincan davêjî makîna kincan? Ma qey em kincê te naşonê? Ê tu ne li malê bû mizî ku ez cila bişonim he? Ku tu li mala xwe rûnişte mizî ev tişt nedikir. Dayê tu xwedê ka binêre te fanoriyê Şêxmûs xistiye çi halê? Wî bi simîla ma min çima fanîre wisa kiriye? Xwedê hîza meriv ji te bike lê. Dayê te bi eyara makînê lîstiye loma wisa bûye. Te yên pembo, hirî, orlon tev bi hev re xistiye ser eyarê ku bi hev re kelandiye. Ha? Ka binêre. Wî te yê rengîn û yê spî jî tev bi hev re avitiye. Wax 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 tev boyax dane hevdu. Ha aha. Ha tu xwedê ka binêre. Te îşlegê kendal xistiye çi halî bûye wek ala rengîn. Ya rastî jî li gor tarza kendalê jî. Çima min wisa kiriye ku tu li mala xwe rûnişta ev tişt nedibû. Çi karê te heye li me şew mitînga û toplantiya wek jinê xema li mala xwe rûnî ku karê mala xwe bike. Dayê ma te li mala bavê xwe jî tu çû toplantiya ne wisa tu li gund jî çû meşa. Dayê ji bo xatirê Xwedê tu bela xwe ji min vekî lê. He, gava li hesabê te neyê, bela xwe di min nede dayê tu dibêjî. Ez ji te re dibêjim wek jina karê mala xwe bike, xwarina xwe çêbike. Ê dayê min çêkiriye. Ka li derdorê xwe binêre tişê kêm heye. Ê ka xwarin? He? Xwarin jî amade ye, way di dolabê de ye. Ê ka te îro mehîr çêkira? Min mehîr jî çêkiriye ji bo ku bicemide min danî balkonê. Keçê ka te îro alîkariya bikira min ê serê xwe bişuşta. Wî dayê ma min do serê te neşuşt. Ê belkî ez dixwazim îro zî bişonim he? Ma tu bi tenê li malê bihêlî û tu diçî qey ez negune me. Ax dayê ax! Ji bo ku ez çûme kampanyayê saziyê, tu ji bo wê eqas tişta rêz dikî ne wisa? Temam, soz. Ez ê carek din serê te bişom, wekî bûkek te bixemlîm û te bi xwe re bibim, dibe? Wî na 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 na. Xwedê ji te razî be na. Qey tu dawiya emrê min de tu min nadî girtin? Na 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 law here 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 wê da. Alo. Ha keça min. Ma ez çi bikim destê pîra te da mame her tişt tevlî hev kiriye. Çima min her tişt tevlî hev kiriye? Tu nabêjî seba min her tişt wisa bûye, dibêjê pîra te her tişt wisa kiriye. Wele keça min her tiştê we çû, cilê we tev boyax dane hevdu. Çi reng cila da mabû, ji xêra min re reng hat wan. Ez nizanim keça min, ez jî teze hatim malê. Niza tu kînga roj li malê bû. Ez jî zanim keça min dawiya hefteyê ye. Ez zanim ew ê bihata. Lê ma ez bi Kendal dikarim? E keça min derî lê dikeve ka ez bigirim? Belkî Kendal be jî. Temam temam ew be ez ê bişînim. De hadi bi xatirê te. Ez benî û ne mecbûr in bikirin. Werin bibînin ji bo me bes e ji xwe. Ya Rabbî qe qe yaw qe qe ew yaw ferqîn ciyekî bajarekî dîrokî ye û çawa nizanin? Yaw qe qe temam sebse qeya heh qeya qafê qeya qafê belê. Ha ho ma Stenbol çi ye? Heskêfe birê min. Hemû gelê dinyayê jî dizane. Di nav dinyayê de jî bi nav û deng e ha. Yaw Stenbol ku derê derket ez berî ji Stenbol ji ku derê derket? Hûn neyin vira hûn li vir nemînîn jî ev ji bo pêşerojê ya tirimeke yaw. Ê ji xwe hûn jî dizanin nêzîk nêzîkî Amedê ye. Ê Amed jî Amed e ha. Ê bi Xwedê hûn cihekî wisa jî tu derekî nabînin. Ê hem ji alî dîrokî ve û hem jî ji alî xwezayî ve deverekî cuda ye yanî. Hele hele hûn werin zebeşî wî bibînin û bixwin û paşê em ê dîsa biaxivin. Belê belê em ê ji Ferqînê derbasê Pira Malabadê bin. E Pira Malabadê cihek dîrokî ye. Piştre wexta me taştiya xwe xwar em ê we hildin bibine Bircên Amedê. Belê. Tama şêrînayê Amedê wê sê sal ji devê we neçe. Hûn ê ji bîr nekin. Yanî bi sedan taybetî ez bawer im hûn ê bêjin ez naxwazim ji vê derê herim. Jixwe erebeyê me hemî amade ne li benda we ne. Belê, amade ne. Ser serê min, ser çavê min, ser îşqa min. Sağ ol. Ser çavê min. Organîzasyon perfect. Of lê. He? Te got ez o? Ez tînim tînim. Tu çi dikî ber dilvadira? Çi da ji ser karê xwe? Te ereba xwe dîsa kir pêşî ereba me newsa. Zû derxe em ê biçin hadi. Cebar, bila haya te ji te hebe ha. Ev proje jî wek ên din têk neçin gelo. Tu yê paşê xemgîn bibî ha. Xwe jî û me jî aciz neke. Baldar be, xwe baş biparêze û bila baweriya te bi her kesî re neyê. Temam, te bihîst. Ya ma tu naxebitê qey? Tu çi digerî li va dera û tu hatî tevlî karê xelkê dibî? Û hem yanî ev peyvên nexweş jî divê te dernekevin, nabe. Ya Rabbî, ya Rabbî, ya ne. Ez li ser karê xwe me. Lê min xwest ez hinekî li cem heval û hogirê xwe rûnim û çayekê vexwim. Lê ez rastî rewşek awarte hatim û min jî xwest wekî dostekî him pêşniyar û şîreta li we bikim. Ew qas. Lê xuya ye ku ev çayxane ne layiqê vê şerefa min e birê min. Yewê tu çima digrî? Çavê min birije, zimanê min lal bibe. Keçê çi bû tiştek hat serê Qasim? Ma tiştek wê gameşî dibe? Wî keçê qey meriv ji mêrê xwe re wisa dibêje lê eyb e lê. Wele xirab e meriv dibêje îro ev tişt hatiye serê min tev seba wê ye. Gewê çi bû çi hat serê te? Ez îro Nergîs geriya. Berxitê zavê Qaso rahişt telefonê. Tu dizanî ew ji me dûr in. Kewê, zavê te ji kîja eşîrê ye? Ez nizanim kîja eşîrê ye, tê li Qeyserî ye û ne zavê me, zavê Qaso ye. Hişş, keçê ma we çû li ku dî? He, qey me keça xwe de xerîba. Qaltikê, dema li Enqerê zanîngeh dixwend hevdu nas kirin. Dê û bavê min jî gelek li hember derketin ji bo ku em Nergîs nedin xerîba. Qaso dîsa biya xwe kir. Wexta meriv gotina mezina neke, Xwedê dawiya me bi xêr nake. Gotin em ji hev hez dikin. Qaso jî ji xwe çav bi pereyan xistibû. Me jî got em nekevin nava hezkiriyan. Lê em nizanibin mirovek dirû ye. Keçê çawa dirû ye qey qedr û qîmet nade we. Dema ku me wî nas kir, wek mirovek baş xwe da nasîn. Lê piştre me dît ku ne wisa ye. Me wî kir xwediyê ma lê îro tiştê çû em nedin dû. Îja bego ana bûye zilam û dibêje tu çima ewqas li me digerî, tu rehetî nadî me. Qey tu zêde li wan digerî? Wey çavê wî birjê, meriv çawa ji xwesiya xwe re wisa dibêje, ev bê edebê bê tore, pîsê heram, çawa meriv wisa dibêje ji xwesiya xwe re? Hêdî hêdî hêrs De huş be lê, de huş be lê, îcarê hêrs nebe, ma meriv çawa wisa dibêje he? Eyb nake, fedî nake. Ma Nêrgiz wek keça min e destê min mezin bû. Wele xwişka min royê du caran yan jî sê caran digerim hewqas. Ma pir e her kes zarokê xwe digere. Rast e her kes zarokê xwe digere lê tu çima ewqas zêde li wan digerî? Îja ew jî ne bes tirkiya min henekê xwe dike û min biçûk dixe. Çi ye efendim ez tirkiya wan a xweşik xirab bi kar tînim. Wele ez gelek xweşik diaxivim. Dema ku ez telefon dikim dibêjim elo. Dema ku dibêjin nerê aradınız? Ez dibêjim Nergîs mala Nergîs xizim orasını aradım. Ew jî ji bo ku min biçûk bixe telefon rûyê min digire. Tu go nede gotinê wî. Bi wan gotina ew piçûk dikeve ne tu. Heqê kesî tune ku ji bo nezaniya zimanekî mirov mirova ew xwe piçûk bixe. Ka te heya îro ji wan re gotiye tu çima ez bi zimanê min napeyivî? Ha? Na wele rojek jî min ew doz lê nekiriye. Çima wextê ku yekê îngilîzî, fransizî, amerîkî bi tirkiyekî xirab dipeyivin kes ji wan re tiştek nabêje? Ha? Ma ji her kesê re heqe ji te re qebehet e. Dema tu dipeyivî zimanê wan bi wan şirîn dibe. Heh! Hela ka binêre. Na xwa min, ji vir şûnda tu jî bi tirkî napeyivî, bi zimanê xwe dipeyivî. Bila ew jî viya baş fehm bikin. Welle xwişka min tu rast dibêjî. Keçê kewê, tu hînê tirkî li ku bû? Weylo, ma li Amedê her kes tirkî zane û mala xwe tirkî diaxife. Welleh rast e kewê rast dibêje. Li Amedê herî zêde tirkî tê axaftin. Gewê ez ji te re kapuçînoyek bînim. Kapuçîno? Na, eger çayek te ya qaçax heye ez ê vexwim. Yên we du kîlo şekir. Du kîlo şekir. Û nanekî. Nîv kîlo penîrê salamora û hebe 250 gram jî jambon. Babo jambon çi ye? Kabsek. Mal xirab. Dibê qey ez hîpermarketim ya. Te diyê qulik cî ev dera. Aç te re kerem. Heye çawa tune ya. Li dikana min her tişt heye. Ji dermanên eczaneyan bigir heta kozmetîkê. Ji elektronîkê bigir heta etariyê. Tu çi dibêjî ya? Ka bide. Ya ma tu dînî. Ez te re ji ku bînim dermanê keçeliyê ya? Qewet be millet. Ji te re jî qewet bê. Tu çima hatî Kendal? Jixwe min meraq kir. Ez hatim li we binêrim bê ka hûn bêyî min çi dikin. Qeşmeriyê nekir. Qurban. Ez ciyê ku dermanê keçeliyê difiroşin nizanim lê ez dikarim ji te re tarîf bikim. Tarîf ke. Tamam. Niha ew porê te yê heyî heya? Erê. Porê xwe yê heyî bi cîletê kur bike berê. Te kur kir. Min kur kir. Û bi sabûnê bişo porê xwe, serê xwe. Dûra jî ew zimpara heye, zimparê hûr. Zimpara. Erê. Zimparê hûr bi çermê serê xwe bide. Por nemaye. Bi çermê serê xwe bide wisa heta ku wisa qul bû. Hema zimpara dibe çermê serê min tev rabe. Ya çawa nebe wê wê qul bibe ku wê por derkeve ha. Te fam kir? Heh. Dû re jî tu sê serî sîr. Sîr ji xwe tu dizanî. Sê serî sîr wisa bigire. Tamam. Bikute rind. Tamam. Û dû re jî hinek xwê bixe nav. Sê çar kevçî xwê erê. Dû re jî rûnê zêt. Rûnê zêtûnê çar pênc kevçî jî wê bixe nav. Wisa li hev bide dû re jî ev jî pir muhîm e lê eyara wê ew neke zanî. Sê kevçî an jî du kevçî îsot. Îsotê riha ye ew ê tûj. Erê ew ê tûj. Wê jî bixe nav tev bide û rind bihêle bila bimeye. Piştî ku ew meya, ew serê te yê ku xwîn bûye, eyar ji ser avitiye. Pê bide wisa. Rind li serê xwe siwax bike û here li ber tavê rûne. Wisa li ber tavê rûne, dû re jî hingiv, hingivê xwarinê. Hingiv. Erê, çar pênc kevçî jî hingiv. Hingiv bi serê xwe bide, du tebeqe çêbibin wisa li ser serê te, wisa li ber tavê bisekine. Hefteyekî ya da çar cara bike nava hefteyekî de wê porê te derkeve. Derkeve. Erê. Ji Xwedê bitirse kuro, ma tu porê wî mayî jî biweşînî. Welleh porê te neweşe jî wê ser serê te ji mêşe bibe wekî por. Xwedê ji te razî be. Ê ma bavo ez dermanfiroş im ha, hatiye ji min dermanê keçeliyê dixwaze. Birêm, ma em bi hev re neaxivîbûn. Her tişt xweş çû, baş derbas bû. Ya min fehm nekir. Ya te çama ew roj, ew saet, ew kirêgara li wê der derbas kir? Ya kekê min, sankî me dixwest tiştek wisa pêk were ha. Ax ya ya min çawa ders negirt. Min berê jî zanibû bi we re kar nameşe. Lê dîsa jî ez. Kekê, binêr. Min ji te re got were em bi hev re bixebitin. Kesî zorê te xist ku em bi hev re bixebitin. Ya Rebî, ya Rebî. Ya çi ferq dike? Ha te gotiye, ha Beşîr gotiye. Çi ferq dike? Ez jî ji te re dibêjim ku ya tiştekî baş bike, ma tu ne organîzator î. Li gorî organîzatorê tu jî hereket bike. Ya subhanallah, subhanallah. Binêr emlakçî beg. Ez qasê ticaretê ji siyasetê fêm nakim lê min wê demê ji we re got. Min got yanî ev ew çalakî heye çalakiyekî mezin e. Em hefteyekî din ê bibin. We ji min re çi got? Na nizam me mesref kiriye, me ewqas mesref kiriye em nikarin paş gav bavêjin. We got em vê hefteyê bibin bibin, vê hefteyê nebin em dî nikarin bibin. Ê tamam heyran, me got em vê hefteyê. Tamam min got. Ê te çima ew roj, ew saet hilbijart? Ya we çi zanim ji min çi zanibû çalakiyê heyayê verê berdewam bike. Min got yê çend deqe, çend saet biaxivin yê derkevin. Min çi zanibû heyayê verê dewam bike ya. Ya ma ew çi bû ya? Çi bû ew? Law min digot wê bi sê kes bigihên hev wê daxuyaniyekî bixwînin û paşê bizivirin herin. Kuro tu ji ku tê ya? Ma tu nizanî ez diçim kursê. Ji vir derketim çim civînê. Derewa neke. Îro qurs tune bû ji bo kampanyayê? Na lê tu bi min nebûyî. Ez ne bi te re bûm lê Rûken jî bi te re tê qursê ne wisa? Ê haya min jê tu nebû îro qurs tune bû. Loma ez çûm cihê qursê lê qurs tune bû. Babo bi Xwedê ez çûm civînan. Civîna çi bû ha? Civîna ciwanan hebû ez çûm vir. Kendal bes derewa bike. Çi eleqa te û civînan bi hev re heye ya? Ya çawa çi eleqa min tune ya? Ma ez jî xortekî kurd im. Ez ne ewqas bêfikir im, wijdanê min jî heye. Ez jî tiştan dibînim. Ji bo ev zarokên dixin girtîgehê, cezayê giran li wan dibirin û ji bo piştîgirtina fihûşê û ji bo li hemberî uyuşturucuyê hişyarek çêbibe û ji bo perwerdehiyek azad me biryarek da. Ha! Û xwendekarên dibistanan û yên zanîngehê hefta pêşiya me wê dibistanan boykot bikin. Ha! Li vê biryar me hîn eşkere nekiriye bila kes nizanibe. Yaw Kendal em dizanim tu çi kesî ya. Wê 100% tê me bidî girtin ha. Ya ma min çi kiriye? Ya çawa te çi kiriye? Ya ez nizanim ku tu rojekê lotikçî, rojekê repçî, rojekê siyasetçî. Tu him dibêjî ev biryara me ya girtiye eşkere nekin him jî li der dora xwe nanêrî wisa dibêjî. Ji xwe tu boykot nekê jî wê te negirin dibistanê. Kendal efendî tu berê here wî porê xwe bibir. Eger tu nebirî wê li şûna kirîger ez porê te bidim cîletê ha. Hişyarî, hişyarî û hişyarî. Hewce dike ku meriv her tim, her deqîqe hişyar be. Divê haya meriv ji xwe û ji derdora xwe û ji dinyayê be. Meriv hişyar be ku meriv tiştan bibîne. Meriv hişyar be ku meriv pêşiya xwe bibîne. Li hemberê van lîstikên qirêj yên li ser ciwanan têne lîstin divê meriv baş fam bike. Çima perwerdehiyek zanyarî û bi bingeh pêk naynin? Çima fihûş û dermanên pûçkirinê ewqas dixin nava gel? Ehlaq çima tune dihesibînin? Bêehlaqiyê çima dixin mejiyê mirovan? Divê em hişyar bin. Ma em şiyar in kalo, qey ez radikevim tu carî? Ez rakevim jî guyê min şiyar e. Erê welleh tim şiyar e. Kes bang wî neke heta êvarê razayiye ji xwe. Kendal, ka kursiyekî ji min re bîne derve. Divê çi dizanî? Divê mirov siyasetî jî fêm bike. Ji xwe min fêm kiribû wê çalakiyek mezin pêk bihata, ewqas amadekarî dikirin, min digot wê protestoyekî mezin pêk were. Ya ji xwe heye lê ew ji malbatan me heye lê ew afîş mafîşê destê wan jî diyar bû ku protestoyek wisa mezin pêk were. Tenê ji malbata me çend kes tevlê bûye ew. Erê heyran erê. Baş e ku te jê fehm kiribû. Ê madem ku te jê fehm kiribû, te ew mêvanê me yê kirîger çima bir kire nava wê çalakiyê? Te çima cihekî din da nebir? Niha ya niha te dî te te çavê xwe dî çawa ketin wê çalakiyê pirî wan rûyê xwe tirş kirin û pirî wan jî gotin na heyran em li vê derê tiştekî nagirin û lê xistin çûn. Ya qebes neke. Ya min jî got belkî di nav kirîgere de yê ku şanoyî, tiyatroyî, konser monser hez bikin hebin. Ew jî tevlî wan bû çû. Hop hop Cebo! Ma tu turîsta digerênî? Te got çi? Dîsa bêje. Min got tu turîsta digerînî. Turîst? Herê. Wellahî fikreke hate bîra min. Em ê li wê derê tesîseke turîstîk amade bikin. Em ê turîsta hemûya tov bikin, biherin wê derê, xwarin û vexwarinê wan bidin, piştre em ê perê wan bistînin. Erê bi Xwedê rast e. Meriv kare vê projeyê 100% bi kar bîne û ez ne bawer im tu problem û pirsgirêk jî li hemberî vê êşî derkevin. Wellahî organîzasyon hemî aîdê min. Aha Nezîr Bey jî li vê derê ez ba wî jî dibêjim. Ez ê hemî organîzasyonê dibe ser xwe, em ê wan turîsta hemîya tov bikin, bibine wê derê, xwarin û vexwarinê wan bidene wan, piştre jî perê wan bistînin. Ya kaçma ji belo, kaçma lo. Zor e zor. Bi we re kar meşandin zor e. Bavo, ez ketim nava hunermendan, wan jî li min dinerî û dikeniyan, ji min re digotin aferîn ji te re. Hadi ez jî ji te re bêjim aferîn ha. Bavo, hunermendekî mezin min navê ji bîr kir. Ji min re got navê te çi ye? Wexta min got Delal, ew jî got oo çi navekî xweş e û ji komayê çiya dibêje hûrî genim o hûrî genim o genim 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 û agirê jiyan jî hebû ha. Bavo, tu wan nas dikî ne wisa? Ez? Yanî nas dikim he. Hûn car din kengî diçin ez dîsa werim. Dema ku em çûn ez ê agahî bidim te. Delal, ew hemû çalakiyên ku li wir pêk hatin, hemû jî li hemberî bendava pêk hatin. Şanoya ku li keleka çem mîstin çi xweş bû, bisekine, min hinek gotinên wan jî ezber kirin. Av jiyan e, jiyanê nekuje. Ax dayik e, rûmetê bide dayikê. Edinê çi bû? Dîrok çand e, ziman e, pêşeroja gelan e, dest nedinê, xira nekin. Bijî Delal, bi rastî bala min jî pir kişand. Hem dubare dikirin û hem jî xweş dilîstin, ne wisa? Xalo, çima îşa medê te wisa tirş e? Dibak mirov di nav demê de mirovan nas dike ha. Ew zilamê ku ez ba wî dixebitîm heye nê, Nezîr. Mirovekî pir ne baş derket. Her tiştî li gor xwe difikir. Ê çima Cebar, te heya niha pesnê wî dida, niha jî xirab derket ew meriv. Na, min pişt re nas kir. Axir min qet jê hez nekir. Ji muşteriyê xwe re jî derewa dike ha. Meriv qet ji muşteriyan re derew dike? Wa, demekî wisa. Û te ji dev jê berda tu hatî? Ew meriv di nav rê û rêbaz û tevgerekî xirab de bû. Û li gor pîvan û exlaqê me tev nedigeriya. Wa, demekî wisa. Û min jî kulmê xwe li masê xist û çakêtê xwe girt ez. Ez di şûna te de ma min çakêt jî nedikit ez ê derketim. Ya min ça der çakêt nedim min çakêt Stenbolê standibû. Min ê ji wan re bihîşt. Ya çi sal mayo sal biş. De bes Cebar de bes tu bi çi dirîzî? E temam xwişkê temam o tu çima hêrs dibî ya tiştê Kuro niha nûçe derdikeve rojê vekê. Ya tune xwişk ma temam. Kuro vekê ji te re dibêjim. E ya muzîkê hê hê dest pê nekire nûçe hê dest pê nekire ez çima vekim? De bes e xalo. Tu temam temam divê tu qanalê naguherî. Veke bira muzîk vê jî veke. Veke veke. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ya em nikarin di nava mala xwe de jî demokrasiyê pêk bînin. Ma em ê çawa derwar demokrasiyê pêk bînin ya? Ev saeteke qumanda di dest te ye tu wisa dikî. Te re dibêjim, te re. Bavê min rast dibêje. Saet ke tu diguherî qanala. Veke veke. Inca jî dora me ye veke. Rojê veke. Dixwazin ez vekim.